Nizanim. Li ser ekranên TRT Kurdiyê silav û rêz bînerên eziz û hêjan bi xêr hatin bernameya dawiya heftê. Sibeha we, roja we, dawiya hefta bi xêr û xweşî, bi şahî û coşî be. Ji xwe em ji bo dawiya hefta we xweştir û baştir derbas be pêşberên we ne. Em ê pêşiyê spasiya xwe orkestra xwe hêja bikin. Stranbêj Muhammed Ridvan Irga, muzîkjenê me Alî Ekber Ergün, Sayim Erten mala we ava, dest û dilê we sava hûn her bêjin. Bînerên ezîz di vê bernameyê de her hefte em li ser rengên jiyanê li ser mijareke di nav jiyana me de disekinin. Mijara me îro yê li ser ezmûna be. Ji bo xwendekara ev meha Hezîranê meheke gelek girîng e lewra ev meh meha ezmûnan e. Em ê îro bi ser vî bi kûrahî biaxivin û bisekinin. Niha bi destûriya we ez ê bizvirim mêvanê xwe û şêwirmendê derûnnasiyê koçê perwerdehiyê Abdurrahman Yel. Mamoste ser çava ser sera hat. Ser çav neyşê. Çawanî baş î mamoste? Tabii spas dikim. Min çawa neyşê Gelek baş î mamoste. Bi rastî li ber enerjiya te meriv ne baş be jî meriv baş dibe mamoste. Li ber ev e. Sabî mala te ava. Mamoste ev meh meheke girîng e. Rast Ji bo xwendekaran. Em dibêjin meha ezmûna ye meha Hezîranê. Heftek şûnda û ezmûna LKS LGS heye û piş wî 20 û 21 Hezîran de jî ya YKS heye mamoste û xwendevan jî xwendekar jî gelek wî niha kelecan in û keda wan ê bi mehan yê vî mehê de encam bide mamoste wisa bêjin. Bi destûriya te hevalê me li ser vî veterek amade kirine. Em pêşî vetera xwe temaşe bikin mamoste. Temaşe kin. Paşê em dest bi mijara xwe bikin. Dibe? Dibe ser çav. Belê bînerên ezîz niha yê vetera me were li ser ekranê we pişt veterê em ê dîsa pêşberê we bikin. Kerem kin. Bêguman xeyala herî mezin ya dê û bavan ya ji bo zarokên xwe perwerdeyekê baş û ji bo ku fêdeya zarokên wan ji civakê re hebe bibin xwedîkar. Lê di pêvajoya ku bibin xwedî kar de gelek ezmûn hene. LGS, YKS, TYT, AYT û her wekî din. Ev ezmûn ji bo pêşeroja xwendekarên ku amadehiya ezmûnan dikin gaveke muhîm e. Gelo xwendekar ji bo kîjan ezmûnê divê çawa xwe amade bikin? Di dema amadehiya ezmûnê de divê çi bikin û çawa li ezmûnê bixebitin? Xwendekarên amadehiya ezmûnan dikin divê ji niha û pê ve çi bikin? Xwendekar dema ku amadehiya ezmûnan dikin divê alîkariyê bistînin an na? Xebata heya roja beriya ezmûnê rast e an na? Di pêvajoya amadehiya ezmûnan de rola mamosteyan çi ye? Beriya ezmûnê divê xwarin û vexwarina xwe çawa kontrol bikin? Piştî xebata bi mehan divê di roja ezmûnê de xwendekar çi bikin? Xwendekar wextê biçin ezmûnê divê çi bi xwe re bibin? Roja ezmûnê divê li çi baldar bin? Konsantrasyona ezmûnê çawa pêk tê? Gava pirs tên çêkirin divê xwendekar ji kîjan pirsan dest pê bikin? Di ezmûnê de ger xwendekar pirsekê nikaribin çêbikin divê çawa tevbigerin? Xwendekar mecbûr e hemû pirsan bibersivîne an na? Di dema ezmûnê de ji bo ku nekevin stresê divê çi bikin? Bersivên van pirsan û agahiyên din tevî şîroveyên mêvanên pispor bi bernameya Dawiya Heftê wê bên ser ekrana we. Dawiya Heftê dest pê dike. Dubare silav û rêz bînerin ez û hêja mijara me îro li ser ezmûna ye. Ger hûn jî dixwazin fikir, raman an pirsê xwe ji me re bibêjin dikarin bi rêya WhatsAppê me re mesaj û peyamê xwe bişînin. Numara WhatsAppa me 0526 657 53 62 ez dîsa dubare bikim 0526 657 53 62. Ger hûn jî hazir bin em dest bi mijara xwe dikin. Belê mamoste em bêjin dubare min bi xêr hatin ser çava ser ser hatin. Mamoste meha Hezîranê meha ezmûna ye. Ji bo xwendekaran ev keda mehan yê vî mehê de encam bide û him LGS heye him YKS heye. Hefta pêşiya me îro ya LGS heye û du hefte şûnda îro jî ya yek YKS heye. Îja ma heftek vî heftê de Yê vî pêvajoyê çawa bi rê ve biherin mamoste, pêşniyarên we çi ye, bila çi bikin xwendekarên yê LGS, em pêşî ser LGS nekî bisekinin mamoste, ya nêze we. Anîs LGS hawekê Ridwan got kes bi halê me nizane, kes bi halê wan jî nizane. Vê hefta dawî bi rastî hem pir girîng e û hem kelecanî derbas dibe, stresinkî zêde ye. Ji bo ku hem kêmasiyê xwe temam bikin û hem jî wê kelecaniyê û stresê bigirin bin dest ji bo wî ya wî dikevina nika zimûnê ê robiro. Ew wana bira li wan ezmûnê ê ji bo ceribandinê miqate bin. Ew wana ji bo wan herkê weka stajkî ye. Hînakî maye heftekî em bêjin her du rojê dawî Ke bîna xwe bidin. Belê. Nekî rawestin. Erê. Ji bo ku bîna xwe bidin nekî rawestin belkî nekevin xwe necaribînin lê belê erê em dik pênc roj ew dîsa têkevin wan ezmûna ji bo ceribandinê bila li wana miqate bin. Û çawa miqate bin ew ya pir girîng e. Ji zaroka nîv saetê ji ezmûnê zûtir dixwazin ku li dibistanê bin. Bila li wê miqate bin. Û wadê ketin Van ezmûna ji kîja dersê ferê dest pê bike jê re dê hî çêtire xwe wî hewî biceribîne. Wî pênc deqe pêşî hepikî zêde kelecanî heye. Di wî pênc deqe pêşî de li kîja pirsa nerî be wan her pênc pirsê êk pêşî bersiv kiriye. Randimana wê çawa ye? Çend hebê wê rast in, çend hebê wê xelet in? Ew ya bira mixatebe ki di wê demê de dema wî en kelecanî derbas dibe, bersivî wî çiqar rast tênê, çiqar rast çênabin, li wê mixatebin. Ki em bêjin di ezmûnê de kelecanî çêbû, ewî jerî çawa Wê stres û kilijaniyê bigire bin kontrolê. Ji bo wî ya wî dihevreyê pir biçûk xwanê ne, biçûk xwanê ye lê pir girîng heye. Yek ji her ke bersiv kire pirsa xwe di wê demê de wê qodê xwe çêbike û hînakê derbasî pirsa din bibe. An jî em bêjin pir zêde çêbû, pir zêde vexwarin na lê gulpekî av bixwe. Ji bo kelecaniya wî Ji bo kelecaniya wî derbas bibe. Çima pir cara Wadê kilicanî çêdibe em dibêjin bîna xwe bigirin bidin. Ew ya jî karin. Kontrola nefesê. Erê. Wadê ki bîn girtina xwe di bo kontrol weke xeberdana xwe ki bigire û bide bigire û bide zêde jî ê der û dora xwe jî ewk neke. Aciz neke. Aciz neke. Ew ya jî ew ê jê re fêda wî pir zêde be. Vana Hepkî li wan miqate be vî pênc rojê dawî ya tiştekî jî meriv kare pê veke em bêjim pirsê xwe wehdek bersiv kire rast çê nekire ya an jî vala ma. Wana jî kêmasiyê wî ne. Wan kêmasiya jî dondire vî pênc rojê de ez nabêjim heftekê her du rojê dawî ji wê re ye. Rast e. Wî pênc rojê de wan kêmasiya jî hinkî girkî zêde derxe holê. Û piştî ku derket holê îcarê wê kêmasiyê ji çi tê? Ji mijarê tê, ji kêmasiya mijarê tê, an jî ji kelecaniyê tê, an jî em bêjin wê pirsê wehdek bersiv kire, rêya wî ne rast bû, teknîka wî ne rast bû, bi mamosteya re bişêwire û wan kêmasiyê xwe jî temam bike, ew pênc rojê dawî pir çêtir derbas kiribe. Ser xêrê. Mamoste min got ev nê ku dikevine LGS'ê di vî navberê de ez teva re hemû xwendekaran de serkeftinê dixwazim ku temenê wan jî piçûk e mamoste ji zêde çawa bêjim pratîka wan stresê zêde çênebiye li ser ezmûna. Lewra ez gelekî wî yê cara yekem bikevine ezmûna. Ji bo wî ev heftekî maye em bêjin pênc şeş roj û gelek kelecan dibin. Û hinek jî ez çawa bêjim madeyê wan tê. girtin û xwarin vexwarina wan diguhere, stresa wan zêde dibe, xewa wan diguhere. Li vir de hûn çi pêşniyar dikin mamoste? Ev hem ji bo jiyana wî girîng e û hem jî zêdeyê qiweta wî ye, zêdeyê emrê wî ye, zêdeyê dema laş e, zêdeyê dema aqil e, zêdeyê wî ye. Vê azmûnê bi rastî ku tu ji min bipirsî tu bêjî LGS aneka çiqar rast e, qasî xirabiya LGS'ê heye bi min başiya wî tune li ser xwendevana. Çima ji bo Ke herin lîseyê fenê, lîseya Anadoluyê 5% meriv dineqînin. Ji nav wî ser hebî pênc heb digirin. Em bêjin li Diyarbekir 40,000 meriv dikeve vê azmûnê. Ji wî 40,000 mirovê 1720 hebî dineqînin. Wadek vî 1720 hebî dineqînin Nêzî 38,000 yanî 95% vê ezmûnê bi nebaşî derbas dike. Wê çaxê ewlewiya wî jê kêm dibe. Derûniya wî. Derûniya wî xira dibe. Bi çavkî nebaş li xwe dinêre. Ji bo wî ew yê reya. Çûyî. Erê. Ji bo wî ew yê reya herî rast bi min ne vê LGS ye. Ji bo ku wî 95 heb Xwendevanî ki vê neqlê tu wî dîsa umîd bidî wî ji bo ki li pêşiya xwe bi ronî binêre, bi geş binêre tu gerekî wî tedawî bikî. Yanî tu jê re bêjî ev ya te belkî qezenc nekir Lê hênakê li pêşiya te ye Gelê ezmûn heye. Ezmûn pir in. Tu ji wan xelas nabî ji xwe. Ama dibêje wadê ki dikeve LGS û neketbe nava wî pênc hebî 5%. Vê neqlê dibe ez têkevim kija ezmûnê jî ew ê bi wî hawî derbas be. Pir cara êk hele ez pir li ser wan disekinim di lîsa di sala pêşî a niha dixwînin. Ev wana bi çavê qedandinê li xwe dinêrin. Wek jiyan qediya be û mideyê wan qediya be. Bibore divê ez vî bipirsim xwe ser wan dibe travma an na mamoste? Travma ye ji xwe. Belê. Ji ber ku dibe travma min got gerekî tedawî bibe. Vê travmayê wadek çê dibe ji îcarê ezmûna heme ezmûna ditirsin. Vê travmayê wê bi xwe re tîne. Dibe ez tişkê re nabim. Ez ketime hevalên min aneka li lîsê baş in, ez li lîsê ne baş ez ê bixwînim. Ê ew ê li lîsê baş bixwînin, ew ê vê neqliyê xasê dehî xweştir derbas bikin. Ez ji xwe ne baş im, îcar lîsa min jî ne baş e. Mamosteyên min jî heta ne baş in. Belkî pirtûk jî ne baş in, fêr jî ne baş in û hilê jî kem bêjin hebkê Rewşa wan û a ji aliyê pira de jî ne baş be, wê çaxê bi temamî îcarê xwe dûr digirin. Yanî hinek rêyê din ji xwe re çêdikin. Êdî dişkên mamoste em bêjin. Ew ew hêvî jî dişkê, ew xwe bawerî jî dişkê. Ji bo wî avî te pir rast gote zêdeyî wan e, zêdeyî vê demê ye û LGS qasî ku wî pênc hebî wehdik dinexîne başî dike bi 95 heba jî nebaşî bi min dide kirin. Vê stresê îja min ser pirsa te. Te gote vê ewkê zêdeyî wan e hepikî jî pê dişkênê çawa bi seran. Biraz zanibin piştî azmûn bixede çi rê li pêşiya wan in. Yanî êk aneka xwe ji LGS re amade dike û ki kete nava wî pêncê pêşî ji xwe ew ê cî belî ye ew ê here. Êk ew ê qezenc nekin jî ez pir dixwazim malbat vê tişteke dibêjim bala xwe bidinê. Çima ew ê 95% qezenc nekin? Belkî ji wî 95ê yek jî ji zarokê wan be di navbera İhtimaleke zêde ye. Erê. Di navbera lîsê êkê bi ezmûnê ew ê harin û êk neçin firqê mezin tune ne. Pir ji hevdu ne cuda ne. Çawa ne cuda ne? Û ji kurê cuda ye. Wiya gerekî meriv tam fehm bike. Lîsa baş û ne baş meriv nikare bêje. Çima di navberê lîsê ê. Em bêjin Anadolu Lisesi û êke ji mihelê digirin bi puanê ê dîplomê. Di navbera wan de çi heye? Mesela pêşî di navbera lîsa de em karin bêjin di navbera mamosteya de firqeyê tune yan ji hev cuda ne ne cuda. Na mamoste kare tayîna xwe bixwaze wê dibistanê jî wê dibistanê jî. Şansê wan ewro kîja dibistan kîja dibistanê de kîja mamoste hebe ew ya şansê xwendevan. Yanî mamoste heman e. Vekevin. Belê. A di doya ew ka wê ye bîna ye. Belê. Bîna ew jî mesela ez li serê Diyarbekir bêjim ê lîsê aneka ew ê bi ezmûnê zaroka bigirin ji ê mihelê dê kevntirin. Belê. Yanî ew ya jî tunka dibe ew ya jî nû be ew ya jî nû be. Avahî jî em dikarin bêjin wekhev e mamoste. Ew jî wekhev e. A sêya ferin, ders in. Ders li Dalê jî em bêjin Diyarbakir Anadolu Lisesi û li Gaziler Lisesi jî. Gaziler ê ji mehelê digire. Diyarbakir Anadolu Lisesi jî êk bi ezmûnê zaroka digire. Dersê ê li Lîsa Gazilerê û ê Diyarbakir Anadolu Lisesi jî yek in. Naverok jî yek e. Ew jî ti firqa wê tune. Saetê dersayî jî heye. Navbera saeta de jî firq tune ye, ew ji hev ne cuda ne. Tiştekî tenê ve ne wekeve. Ew jî çi ye? Wan zarokek di wê polê de wê dersê dibînin. Yani ê di lîsa gazilerê de li gora puanê Dibistana navîn, ortaokulê ye. Li gora puanê dîplomê ye. Li gora wê têne berhevkirin. Ê lîsa em bêjin Diyarbakir Anadolu Lisesi bi puanê xwe û ezmûnê têne. Ji bo wî hawî zarokek ew ê bi wan re wê dersê godarî bike, di wê polê de rûnê wê ya qezenc dike yan jî qezenc nake. Ew ya tenê ye. Jê pêvtir ji hev de ti firqa wan tune ji hev ne cuda ne. Ji bo wî ya wî ew ê rêya ke ew ê hare em bêjin mamostetiyê an jî bibe bijîşk tu pê bixwîne. Wê rêya li Lîsa Gazilerê jî û Lîsa Diyarbakir Anadoluyê jî yek e. Ew jî çar sal e, ew jî eynî dersa dibîne, ew jî bi eynî mamostaya re dibîne, ew jî qasî wî dibîne. Do pirtûk, pirtûk jî yek in. Ji xwe vê zertî dişîne, hem ji Dalê re dişîne, hem ji Gazilerê re dişîne. Naverok jî wek hev in. Ew jî wek hev in. Me wî ji bîr kiribû. Di navbera wan de firq tune. Îja çi dimîne? Çi dimîne? Em bêjin ke qezenc nekirin lîsa fenê an jî a Anadoluyê û çûn Gazilerê. Wê çaxê ew ê vî tiştî girkî bifikire. Bêje tiştê ki min qezenc nekiriye wan hevalê ki aneka li lîsa Fenê em bêjin a dalê dixwînin. Ewan ez nikarim anika herim ba wan ama ez weka wan wadê tevgeriyê xwe bikim. Xebata xwe bikim. Xebata xwe bikim. Ew wê çaxê ez ê jî weka wan karibim bibim bijîşk, karibim bibim mamoste. Yanî ew dikarin bibin çi ez jî dikarim. O derfetê min jî heye. Wekeve. Belê. Îja bi rastî tiştekî dijî heye. Ji bo ke ez wana hinkî rehet bikim ez dixwazim li ser wan bisekinim. Tiştekî dijî heye em bêjin pir di ber xwe neda neşixulî û xebeta xebata wî jî têrî qezenckirina aye qasê nekire. Dîsa dersxaneyê ne, etüte ne, kurse ne wê kêmasiyê xwe kare li wê dira jî temam bike û weka wan zarokêk li fen lîseyê fenê dixwînin, ê Anadoluyê dixwînin, ew jî dîsa têkeve TYT û AYT û dîsa wê zanîngehê qezençgeha re bixwîne. Ji bo wî a wî ew ê stresê, wê kelecaniyê a dawî ke van rêyê xwe û nû ê ke wî li pêşiya wî vê sala pêşiya me ew ê derê pêşiya wî û yekî ji wan yan qezenç ke an jî mecbûr mîne hare zanibe çi ye wê çaxê ew ê hinkî strese û kelijaniya wî jî. Kêm bibe. Ji bi rastî zaroka wê tê gotin hinkî emrê wan jî vî tiştî zêde bîr nabin ama dê û bav bîra wî dibin yanî bi her kes dixwaze meriv giş dixwaze zarokê meriva bi xweşî derbas bin serkeftî derbas bikin vê ezmûnê lê belê bi ew ke bi li gora wan sira ew sîstem ne tiştekî wisa ye yanî her kes nikare qazanc ji sediya wê 5 heb tenê têkevnê 95 hebe wî nekevnê wî 95ê dijî bira zanibin ke rêya wan nehatiye girtin rêya wan vekiriye çima ji wan zarokek li lîsê dixwînin ê ki qezenc nekirine jî rêya wan bi temamî vekiriye û li ser şixula wan û xebata wan e TYT AYT meriv bi LGS nabe bijîşk. Meriv bi LGS nabe mamoste. Nabe tu tiştekî. Nabe tiştekî. Ji bo ki bibe TYT û AYT gerkî bi serkeftin derbas bike. Ji bo wî awî jî sala neha, deha, yazdeh, duwazdeh veke ev e û li her dibistanê eynî fer tênê parêkirin tênê Dersî heman in, naverokê heman in. Mamoste jî giş weka hev in, ji xwe şûnê xwe de giş dikin. Xwe ji wê re amade bike ji roja pêşê. Bira wiha bifikire bêje îro LGS min qezenc nekire ama rêya rast û ezmûna mezin a YKS'ê ye. Demek vî tiştî min çima qezenc nekiriye ji roja pêşî de neşixulî me. Ama ez derbasî lîsê bûm, îro ez ji roja pêşî de dest pê kim bişixulim. Qenek roja ezmûn hate ez weka LGS'ê de tiştêk min kişandiye nekişîn. Bi amadeyî bike me YKS'ê. Em wisa bêjin mamoste. Nanekî bêhna xwe vedi mamoste. Bila stranekî xweş bibêjin hevalê me. Hadi bak. Kerem kin. Dila hingiv ji te ye yan tu ji hingê wî Wele dilim nişîne keçê tu şêdîn Gelo hingiv ji te ye yan tu ji hingê wî Wisa dilim dişînî keçê tu şêdîn Tu şîrînî walla tu şîrînî bîla Tu şîrînî keçê tu şîrînî Tu şîrînî walla tu şîrînî bîla Tu şîrînî keçê tu şîrînî. Erd û çavê tenê reş mîrava dihelîn Geziyê te domarê reş xwe min digerîn Erd û çavê tenê reş mîrava dihelîn Guliyê te domarê reş xwe min digerîn Tu şîrînî walla tu şîrînî bîlla Tu şîrînî keçê tu şîrînî Tu şîrînî walla tu şîrînî bîlla Tu şîrînî keçê tu şîrînî. Ez xolte tune helbet tu jiyan û cînî Min navê zer û servet tu ji mîna evînî Kes xolte tune helbet tu jiyan û jînî Min navê zer û servet tu ji mîna evînî Tu şîrînî valla tu şîrînî bîlla Tu şîrînî keçe tu şîrînî Tu şîrînî valla tu şîrînî bîlla Tu şîrînî keçe tu şîrînî Tu şîrînî valla tu şîrînî bîlla Tu şîrînî keçe tu şîrînî. Saet xweş deng li dinê be malê ava. Mamosta te qala malbatê kir em jinek li ser malbata herin. Bi rastî me got zarokê dikevine LGS temenê wan piçûk in û zêde ew heşmendiya ezmûna jî ji wan de yanî çênebîye û gele malbat zaroka zêdetir girîngiyê dine vê ezmûnê. Ev jî dibe sedema stresek gelek mezin ji bo zaroka ji yanî ez çawa bêjim hûn baştir zanin ber çavê wan Ger ku serkeftî nebin yê ber çavê malbata xwe nekî xwe kêm hîs bikin. Êdî heya niha çi bû bû xebat ma hefteyek mamoste wisa bibêjim. Îro şûnda dibê malbat roleke çawa bikin ji bo zarokê xwe? Avê gavka din me got em bi wê vê qeynaxekê bikin. Belê. Bira wiya zanibin ku wê rêya qezenc jineke jî dewam dike. Belê. Û rêya wan vekiriye li ser şoxla wan e. Ez evê em jî inşallah îsal tê kevnê. Ez jî wer dikim û ji malbata gişa re jî dibêjim. Evê roja ezmûnê van zaroka serê sibê rabin taşteya xwe çi bixwin, saet çi de şiyar bibin, bi şevê saet çi de radizê nigirkê razê. Li van hêrsê qelema weadêk miqate bin. Ew ê tiştekî pir pir mezin kiribin. Ji bo ku zêde stres li ser wan çê nekin, hepikî laşê wan û tenduristiya a li ser bedenê û di dorê jî li ser aqil, zêhnê bigirin bin kontrolê wê dî çêtir be. Pir cara zarok berî ku harin azmûnê ya an taştê naxwin Anca radibin bi simîtkî poğaçakî îdare dikin û roja ezmûnê jî îja serê sibê şefeqê şiyar dibe dê êkê nanê selê çê dike êkê êka diqelîne di nava qeliyê de êk suciqa çê dike û hingif datîne dims datîne penêr datîne mast datîne patatêza çê dike çi çi hebe dinyarê Gişî tevlî hev dike. Ne zarok karê bixwe bi zorê li din xwarin, wadek bi zorê li din xwarin te dî jê re çû kete ezmûnê di wê ezmûnê de ew ka wî hûrî wî jî laşê wî jî ne elmandiye. Ji xwe stres jî heye. Stres jî heye. Stres raste rast mîdeyê dixe mamoste. Û ji giş tevlî hev dibe. Ji bo wî a wî bira bibêje îro zarokê min dikeve ezmûnê. Û roja ezmûnê ewê çi taştê amade bike dê neme ser sifrê, wî tiştî ji îro de çêke. Heta heftekê qenê di wî zarokî de ewê taştê rûnê û ewka xwe jî wezîfa xwe jî bi cî bîne. Yanî wî şekirî jê re. Bila tiştekî cuda nekir. Heya niha çi kiribe Bila îro şûnde jî Na heta niha çi kiribe na ji niha pêvtir çê bike ew ro wî tiştî. Ha vê heftê. Vê heftê. Belê vê heftê re goriya me. Yanî em bêjin yanî bê bê taştê çûndin ne baş e. Serê sibê dims û hingif û rîçel û penêr, şîr, hêk. Evana feyda wan ji zarok re pir e. Li ser fikrê remana pir tesîrek mezin dike. Ji bo wî awî wê taştê girikî bike. Bixwe wê taştê. Wê taştê wedek xware heta ji wan tê bira ne poğaçakî simîtkî be. Bira van tiştê kavkatin me gote bira ew be. Ema roja dawî bi tenê na. Çend rojê pêşî de dest pê kiribe, roja dawî jî bi wî awî taştê xwaribe û harê têkeve ezmûnê wê çaxê wê feyda wê zêde bibe. Yanî ewê rojê bira ji wan rojê din ne cuda be. Ama îro heftekê heye, îro dest pê ke ew ê lê rûne. A din pir girîng bira malbat zanibe ki piştî deh û nîv 11 ki meriv razê zarokê meriva razêne serê sibê wehedê ki rabin ew ê tiştek ji destê wan tê nikaribin bikin. Yanî di hundirê potansiyela wan de tiştê karin bikin ew ê bi kêmasî keve. Yanî kare bike lê ew ê di wê demê de nika neke. Şimdi aneka ki meriv karibe o neke tişkî dine û meriv nikaribe û neke tişkî dine. Tişkî normal e. Ev ya ew ê tiştek bi kêr tê kare bike ama ji ber xewê û ji ber taştê dibe ku wî tiştê bi destî wî tê nikaribe bike. Ji bo wî hewî di piştî deh û nîv û 11 de wan zaroka girkî nehêlin şiyar bimîne. Hefta dawî de razana wan, xewa wan, xewna wan pir girîng e. Ew ê çawa bikin? Elek telefon destê wan dibe, kompîtûr destê wan dibe û bi wan têkevin nav ciyê xwe, livînê xwe û razênê ew ê demê dirêj dibe. Ji bo ku dirêj nebe bira rakin pirtûkê û li odeyê wan sê heb tiştê pir girîng hene. A pêşê gerekî tarî be. Belê. A didoya gerekî hênik be. A sêya gerekî bêdeng be. Odê wan hênik, tarî û bêdeng. Yanî deng tune be. Wadêk vî tiştî kirin û ketin nava ciyê xwe ke xewa wan hîç ne bira mêşina bijimêrin heta hezarî ew ê bi xwe razêne. Yanî razan rehet dibe wê çaxê. Ama bi telefona rehet nabe. Mamosta bes ji bo xwendekar ne bira malbat jî wisa bike. Malbat jî. Ji bo hemî Ji bo yanî bo hemî tendurist meriva vî tiştî lazim e. Ama wî tiştî nadim ber çavê xwe dibêjin ez elimî me wê telefonê ez wadê telefonê de em bêjin pirtûk nûçeya dixwînim ji xwe bo lîstik û mîstika wan xew nayê. Ew bi temamî te zindî digire. Ji bo wî avî em bêjin nûçe dixwîne an jî bi hevalê xwe re peyama dişînin digirin. Çavê min dibe dibetle, mejiyê min dibetle ez xew re diçim, rast e bi xew re diçim ama dirêj dibe. Yani laşê te ne aqlê te, mejiyê te dibetle. Laş dibetle tu xew re diçî ama te herê hindik saetkê dişopînî wê ewkê. Ji bo wê pirtûkê razan dehî ewktir e û wê demê de hawêk min gote di odê de wan hersê tişta ke bikin ew ê dehî xweştir razênê û serê sibê ew ê saet çi de şiyar bin. Ezmûn neh û nîva de ye a LGS. Ji bo ke têkeve ezmûna neh û nîva de li gorî Em bêjin nîv saet ber rê. Gorî dûrbûna dibistanê. Dûrbûna wê. Ama em bêjin standard bira nîv saet be. Mamosta ew roja trafîk şinekî zêde dibe. Zêde. Ji ber wî bira nîv saet zûtir bike. Erê min ê qala wê bikirina. Bibore. Rê nîv saet e. Em bêjin ya standard e warê texmîn bikin. Ji bo wî ya wî neh kete berîka wî. Yanî girkî herê hindik niha de ji xwe li wê dirabe. Û nîv saet jî em bêjin ew ê taştê bixwe bo heşt û nîv. Trafîk ew ê ew ro zêde be nîv saet herî hindik. Bo heşt. Bo heşt. Serê sibê rabe avkî li xwe bike dehî çêtir e. Nîv saet jî bigire wê heft û nîv. Her tiştî meriv nikare bigire bin dest. İhtimal jî nîv saet. Ew jî nîv saet. Hefta de girkî şiyar bibe. Ji bo ku hefta de şiyar bibe di 11 de raza be bes e. Bes e. Heşt saet têrî wî dike. Ji bo ku ê di wê demê de navbera 12 û 19 salî de heşt saet ji bo wan razana herî îdeal e. Gelek baş. E, yanî di 11 de ki bidin razan, di hefta de şiyar bikin taşteya xwe û bi rehetî gihaştina wan û cihê ezmûnê ew ê wan ji hemû ders şixulandinê, ji hemû xeberdana, ji hemû tişta bêtir wan rehet bike. Bira herî pêşî wê zanibin. Gelek baş. A me gote Di ewka rêza pêşî de rê giş nayê nêgirtin LGS nê qezençkirin. A didoya xew û taştê pir girîng e. A sêya pir dixwazin têkevnê wî cî lê ti malbat ne ti dê ne ti bav ne ti mamoste nikaribin ew ê têkevnê dema ezmûnê ye. Pir li ser wê disekine. Her kes dixwaze têkeve wê dira. Zarok zêv dike dibê ka were bin te awha bikî te vir de bikî wir de bikî tu çiqa qala wî dikî Hemû bêtir weka wê eynî Dubare dibe. Ew siyare di heriyê de çikiyaye û patînaj dike. Zarok tê de patînaj dike. Ew di wê demê de zarok û wî çend hebevalî wî di wê polê de û mamostekî heye ew jî wana feyda wan na Tesîra wan heye. Belê. Merivê ji xwe re dua bike ku wê tesîra ne tesîrik ne baş be. Belê. Wê ji bo wî ayê pir dua bikin. Çima dibe ke hevalî wî em bêjin vereşiya, vereşiya serî wî êşiya, em ê kuxuya. Tiştekî bû bala wî belewala bû. Yani zêde kelecan dibe û dibîne û kelecan dibêje wî jî. Dibe ki nexweş be hinek Belê belê. nexweş dikevne. Ji bo ji bo ku van tiştane be ji bo zarokê xwe dua bikin lê bira nexwazin bikevin wê polê. Cima wan nagirin. Ew û xwedayê xwe dimînin. Yani ji bo xwedê alî zanistiya wan damost. Ew in yani ji ji bo wî hawî gerekî ji zarok re wadê şîret kirin nebêje A tu vî tiştî qelem wiha bigire û vî tişta werê bike pirsê wiha bixwîne. Zarok jî qasî wan zane wê pênûsê jî çi re ye, wê qelemê jî çi re ye û wê pirsê jî çawa tê xwendin. Heya niha çend car jî ketiye ezmûnê ceribandinê zane yanî. Herî hindik 50 car ketiye. Di hundirê salkî de yekî çûbe qursê herî hindik 50 carî xwe ceribandiye. Ji bo wî awî qasî wan zane. Îca karin ji wan re bêje çi? Tê wadê bi tenê mayî gerikî tu çi bikî? Yanî tê çavê xwe li min bigerînî. Tê bêjî wele ka ji mamostê vê pirsê bikim. Ew tişta tune. Wî tişta tune ye. Tê bi serê xwe bimînî, tê wê saetê tê lê binêrî bîr bibî. Mamoste tê xebîra te ne xebîra te jî gerekî tê te binêrî. Em bêjin te 20 heb pirsê ê Türkçe bersiv kir serê xwe rake saeta xwe binêre gulpekî ava xwe bixwe pênûsê xwe deyne bîna xwe bide ama çiqa wê zêde bikişîne herî dirêj Deqek ye 30 saniye. Yani tu 5 deqe bîna xwe xwe nû bike mamoste. Xwe nû bike. Û hênakê derbasî İngilîzce bibe, hênakê derbasî sosyal bibe, hênakê derbasî matematîk û fen piştî wê alawîzî bike. Hênakê derbasî dîn kulturî bibe. Evana seansa pêşiye di neh û nîva de dest pê dike. Îcarê malbat hemî Nebêjim ama qasî ke bêjim hemî jî zêde ne. Pir zêde ne. Di kur de xelat en mezin dikin, herî mezin dikin. Piştî ke seansa neh û nîva qediya û 45 deqe betlan didin. Navber. Navber didin. Ji bo bîna xwe bidin. Di wê demê de zarok û malbat Bixwazin karin werin ba hev. Ba hev, belê. Di wê demê de yan piştî wî 45 deqê îcarî seansa di doya de matematik û fen bilgisi pirsê wan têne dan. Di wê demê de pir pirsa ji zaroka dikin. Pirsê wan çi ne? Seans çawa derbas bû? Türkçe çawa bû? Sosyal çawa bû? Zarok ji xwe wan dibîne Zarok hema ez karim bêjim 100% ya ne tişkî ke ez ser sekinî me bi rastî lêkolîn tine. Nêrîna te. E nêrîna min de bi rehetî ez karim 40% heb zarok ji xwe çawa çav dê û bavê xwe dikevin dest bi girî dikin. Mixabin. Mixabin. Dest bi girî dikin ev tenê dîtina wan li ne baş e. Û ji bo xwendekarê dinê jî ne baş e. Ne baş e. Ji bo yê dinê jî belê hev dinêrin. Tedî dibe kera li wa kera girê nedin. Ji bo wî ê ne baş ji ji hevdu ne başiyê ew dibe. Yani zarokê çima tiştekî ne baş dîte tesîrek ne baş li serê kir û vê nebaşiyê kişandî jerê seansa didoya. Ji bo wî ya wî. Ki karibin bira zarokê xwe nebînin wê naberê de. Ki dîtin îdare nekirin çûn balê ji aliyê ezmûnê di seansa pêşî de hîç xeber nedin. Pirsa hîç nekin. Di wê demê de ava te heye tune ye. Tu başî ne başî. Tu başî ne başî. Ne başî ne başî jî nepirse. Ew jî nepirsim. Xwe ne baş. Ki bêje e başim jî ew jî ew ki ehlêkî pir zêde tîne wê. Yani bêje el ba te me. Tu yani weka avekî weka em bêjine wê here tuwaletê yani ihtiyacîkî wî tişkî wî hewceyî tişkiye ne tişkiye Tê wê fehm bikî û dîsa tu serkeftin jê re bêjî û ji ba wî herî û bi hevalê xwe re jî jê di vê dira de malbat wadê binêre zarok dixwaze xeber bide wî jî bê pirsgodarî bike û derbas bike. Li serî nesekine. Zarok jî ev ya biraz zanibe guhê xwe baş vekin ji vî tiştî ew bikin. Em bêjin malbat Jêhatî bû vî vê pirsê nekire, vê xeberdanê nekire. Ji zarok na bera xwe de vî 45 deqî de dibê te vê pirsê çawa kir? Nepirsin ji hev. Belê. Xeber nedin. Wadê ke te fehm kire, te pirs kî xelet, nerast, te Bersiv kiriye tu dibê ji xwe çû ji min de. Belê. Yanî min va vêya ji dest çû. Honek enerjiya wan dadikeve mamoste, konsantre wan xirab dibe. A dudoya ez bikim jî ji xwe nabe û bi rastî a dudoya de hîç zehmet e jî ji min re. Çima matematîk tê de ye, fen tê de ye. Bi tirs ji xwe lê dinêre. Vê neqlê enerjiya wan a wê te gote dikeve binî. Ji bo ya wî ew jî di wê naberê de yanî zarokê LGS hemî tiştê ne rast dikin di wê naberê de dikin. Wî 45 deqê nabera her du seansa de ewî tiştî pir cara dikin û bi rastî êk di wê demê de dehî jîr jî bisekine dehî hêz jî bisekine di seansa dudoya de dehî çêtir jî bersiv dike. Pirsa bira li ser wê pir bisekirin. Mamosta niha dê bav zarokê her kesî baştir nas dikin. Rast. Ez bawerim potansiyela wan jî zanin. Ji em jî ma heftek ji bo ku û stres nebin zarokê wan dikarin îro şûnda wan re yanî bê bêjin ev ezmûn tu qazanc nekî sona dinê nîne. Hinekî ser biaxivin ji bo ku hêsan ber Ezmûn ber çavê wan hêsan be. Ger ku nikaribin jî dikarin alîkarî bistînin ji derûnnasa er wekî din. Di hemû dibistana de, di hemû kursa de yanî ki bixwazin harin ba derûnnasekî ya jî koçekî ya jî rêberekî pir nêzî wan hene. Rê jî derî jî kiş vekirîne. Di ciyê ki asê bûn Bi rehetî girikî harin û zanin jî harin û nêzîn jî. Nêzîn jî ne şert e rêberê wan û ê dibistanê be jî. Yani di mehelê de jî pir hene. Birayî xwe ji wê ew nekin kêm nehêlin. Deriyê me jî giş vekirîne. Ew ê hevalê me jî giş Mamosta bandora wî ser zarokên xwendekar çawa dibe yanî xwe kêm dibîne ku here cer derûnasekî yek alîkarî Berê Abdullah wadek menû dest pê kir. Di berî di hezara de wî tiştê pir hebû. Yanî ji bo xwendevankî were serwîsê deh cara di ber derî de diçû dihat û xwe ew dikir top dikir cesaretê xwe û hênakê diket hundir aneka ne werene. Aneka normal mane bi me re bilîzin yani. Tênê carna jî tiştêk tune ye jî dibêjin yani hinkî zêde wê rêyek bûne lê tu bikî nekê miheqeq hinik mirov hawêk tu dibêjî jî remanê wan hene û hêsê wan jî hene ama îro ne dema wê ye. Yani tişkekî jê fedî bikin tune ye. Viya Tiştekî teknîk e. Rokî li virê ez karim wek anekdotekî. Kerem kin. Wele çend sal nêzî neh sal berê neh deh sal berê di arşîvê de belkî hebe silavê xwe jî li virê jê re bêjim Burcu Çetînkaya û em bûn mêvan. Îja te dî berî ke bername. dest pê dike. Hemkî kelecanî li virê jî çêdibe. Ji wê demê ji çilî piştik dima 40 saniye digo ma 40 saniye û ji 12 dijimartin. 12 11 Jarê ne şaş bim canan bû çaxê go xwam go me te dest pê bikin ji bo Cixan re û Burcixan nerî sor bû ku baba kelecanî çêbû ez çi bikim go nesekine xeber bide ew kelecanî te aneka xeber bide xeber bide nebe ez ê dest pê bikim û em navbera xwe de dikenin wê tereketê û min ê işte bisekine xeber da xeber da xeber da min rengê wî dûz bû rengê wî dûz bû got te çawa kir Min got min tişkî nekir min te da xeberdan. Didî wek gavkatin me got ya kelecanî ji bo ku tu bigirî bin de stresê bîna xwe bigirî bidî an jî gulpekî av bixwî an jî hereketkê te. Yani rê û rêbazê wî hene. Belê. Teknîk in. Belê. Wadê vê teknîkê tu diçî di elimî weka ku tu guhê xwe wiha bigirî. Ew wiha deyî zehmet e ama tu wiha bigirî wî teknîkê tu di elimî. Tişkî fedîkirina wî tune ye. Ji bo wî ya wî Van xeberdana û van teknîk elimandina van teknîka pir cara bi kêr tê. Weka neqlatin tedî me gote binê tişkî ji wan re bêjin belkî aneka ji dîsa pirsê sandwî sîstemî ye. Tu dixwazî jê re tişkî bêjî wî tiştî tu teknîka wî wedê dibêjî tu dê rehetê yanî. Gelek baş mamoste em zan navberek bidin bire hevalê me stranek lê bixwin. Tam dema wê ye. Belê tam dema wê tu ji avekî vexwe kerem ke mamoste. Zere zer û zerelê xanimê lêlê xanimê lê Îv zere zerê zerelê xanimê lêlê ya min ê lê Mala rindê hemberelê xanimê lêlê xanimê lê Mala rindê hemberelê xanimê lêlê ya min ê lê Top kevire mermerelê xanimê lêlê xanimê lê Top kevire mermerelê xanimê lêlê ya min ê lê. Zere zer û zere lê xanimê lê lê xanimê lê Zere zerê zere lê xanimê lê lê ya min ê lê Navê yarê Zeyneb e lê xanimê lê lê xanimê lê Navê yarê Zeyneb e lê xanimê lê lê ya min ê lê Resmê min vaye berê lê xanimê lê lê xanimê lê Resmê min vaye berê lê xanimê lê lê ya min ê lê. Sore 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 lê xanimê lê lê xanimê lê Sore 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 lê xanimê lê lê ya min ê lê Bejna rindê gilore lê xanimê lê lê xanimê lê Bejna bi gilovere lê Xanimê lê lê ya min ê lê Xortan xwe daye dorê lê Xanimê lê lê xanimê lê. Xortan xwe daye dorelê xanimê lêlê yamnê lê Hî zere zer û zerelê xanimê lêlê xanimê lê Hî zere zer û zerelê xanimê lêlê yamnê lê. Saet xweş malê ava kekê min. Mamoste min ji ser rola mamosteya bisenim wek tu ji mamosteya em te ji pirsin vê hefteyek jî maye bi rastî jî mamoste zarok em çawa difikirin wek me nîne ewna zanin haya wan her tiştî jî heye û xwe jî zanin zanin yek bin bandora kê jî bikevin wî jî zanin yanî xwe re mînakek dibînin û bi taybetî jî ev mînak gelek cara dibe mamosteyê wan. Îja ez dixwazim nekî ser rola mamosta bisenim. Mamoste yê mamoste çi bikin nekî? Mamosta aneka ê ke herî profesyonel diçin ew in ji xwe. Ê kar jî û rê jî zanin rêbaz ew in aneka. Ji bo vî avî rola wan divê Heft ji bo LGS hefta dawî ê din jî her du heftê dawî de hinek kêmasiyê ê zaroka me got ew ê dikevine cerba xwe diceribînin. Wadê ki zarok firq nekiribe wê nedîtibe ew bibînin wê kêmasiyê temam bikin. Ji bo wî avê Ez ji wan re dibêjim çi weke hawê te got ji xwe em jî vî karî dikin. Serê sibê ji zaroka re dibêjim saet êkê dikevin TTAET YKS di 10 û 15 deqa de ezmûna wan dest pê dike. Ê di LGS de jî weka gavkat me got ne û nîva de dest pê dike. Ne û nîva de ya jî 10 û 15 deqa de hûn hatin ketin ezmûnê we xwe ceribande derketin. Nêzî 45 deqe saetekê bîna xwe bidin. Di wê dira de nabêrkî ji xwe re çêkin. Piştî wê demê derbas bûn ve nanê xwe xware neçin malê. An jî ciyê ku hûn ketine em bêjin qurskî be, dibistankî be li wirê bisekinin û analîza wê ezmûnê bikin. Te kîja pirs Rast çê nekiriye, kîja vala mane, wana wan pirsê xwe bibîne û berî ki tu li serê bixebitî heta na me digote heta vê demê me digot berî win li serê bixebitin ji bo ki bielimin kêmasiyê xwe win fehm bikin ama aneka ne dema wê ye raste rast bibin ba Mamoste. Bira mamoste berî ki te xebitîbî bêje min bi vî çavî li vê pirsê nerî û min bi vî hawî çênekir. Ez neçûm encam ne rast e ya vala maye an jî xelet hatiye. Bira mamoste wêya bibîne û ew ji te re bêje. Wextêk mamoste dibînin dibêje kurê min qîza min min di polê de tedî qala vî tiştî kiribûya Te di vê dira de vê kêmasiyê kiriye an jî te vêya zêde kiriye an jî te di vir de vêya nedîtiye. Şaş kiriye an jî. Xwe şaş kiriye ji vê tê. Wextê ki jê re dibêje wê ka wê eynî di rokî sax wê mijarê de çûbe li malê dubare kiribe ji nû de elimî be. Yanî wê pirsê bi tenê wê mijarê gişî rast dike. Ji bo wî avî mamoste gereke amade bin ji bo ku wan pirsê ew ê ji zaroka di vê demê de werin ji wan re. A di doya ji xwe bi rastî havê min gote ê di vê ewkê de vê demê de en herê profesyonel diçin mamoste ne zanin ew ê çawa wan motîve jî bikin. Ji bo vê motîvasyonê û wan pirsê ke ew werin dîtin û ê ke nedîtine werin ronîkirin li ser wan rolekî mezin heye. Bira ew jî di wê firqê de bin. Weka gavkadinim tiştê me gote evana karin ji xwendevanê xwe re jî bêjin û hinek malbat hene havê te gote ê ke nayne An jî em bêjin fedî dikin. Fedîkirin zêdetir e li nayne hene. Ew xwe bigînin wan. Ew xwe bigînin wan. Bi rastî her kes bi rast naçe zaroka. Carna xira dikin. Mamoste bibore. Ez dixwazim vir de nekî ser rola malbata jî bisenim. Berê yani dê bavê me piranî û nexwendî bûn. Enê. Û nizanbûn stres jî çi ye, kelecan jî çi ye. Yani me digot em diçine ezmûnê digot hadi oxira te oxira xêrê be me dişandin. Ez ev bala min kişand bi taybetî jî van demên dawî ew malbatên xwende yanî dê bavê wî xwendine hatine cih yan jî karmend in zarokên wan zêdetir bin stresê de ne. Stres çi ye? Stres jidandin e. Yani eger ke meriv tercüma wî bike bike jidandin e. Taneka stres aneka her du destê xwe min stres danî li ser wan. Çima min jidandiye. Tu hedê tişt kî bijdînî ew were jidandin. Ev ê me berê wadeke ku nedikirin li ser me nedisekinîn. Em bêjin cîkî de wadek me Rêberek ji me re lazim bû em diçûn dişêwirîn. Wadê ez aneka jî li bavê xwe digerim. Silav tê min destê wî. Em jî tê min destê mamosta silavê xwe jê re dişînin. Ez telefonî wî dikim. Jê tişkî bipirsim, bişêwirim, fikra wî digirim û wî li ba xwe dibînim. Ew nedihatin ama ê aneka zêde li ser wan disekinin, dijdînin. Yanî dê û bavê me nek li ser me nedisekinîn. Li bi ser me de nedihatin pir. Ji aliyê terbiyê de pir li ser me disekinîn. Yanî tu li wadekî yekî mezinê te hate, der û dor û ew te rûniştandina te. Ji bo wî awî me pir dijdandin. Ê ka were bifikire kî tu li ba bavê xwe Tê awa nik bavê ser nik. Ê tê têkevî stresê. Tê têkevî stresê. Ji wî alî de stresekî mezin ane ka min got jî tiketî stresê. Yani divê ama îja wadek ji te re bêje nik nabêje ser nik tu biya terbiyê wadek bêje bişuxle bişuxle ezmûn wadek tê bîra te tu wê çaxê jî dikevî stresê. Çima Cî degiş guhertin. Wadê ku wî cî guhertin, îcarê zarok hebûna wî û tunebûna wî li ser ezmûnê jî tê ew kirin. Çima ew ke jiyana wî û jinha pêvtir. Wek mamoste hespekî pêşbazî. Mixabin. Wadê ku îcarê wî hespê ke baz nede jî îcarê reya te çi ye? Tu yê rexne dikî. Yan jî qamçî dikî. Qamçî dikî. Ji bo ke wî yan nekişîne wê çi bike? Ji xwe girgî tekeve stresê. Ki nekeve stresê. Ew hevsengî girîng e mamoste. Ew ya ji bo wî ya wî biraz zanibin heta kurê karin. Belê. Xeberdana wan heta kurê pere dike. Yani wê zanibin. Gotineke gelek xweş mamoste. Yani heta kurê pere dike. Tu wadê carkê dibêjî ev ya ji ew ke ez derxim ji azmûnê li ser gelên perê em xeber bidin. Mirovekî hîç neketibin yani ev lêkolînkî pir hate xeberdan jî. Yekê ki neketibe zindanê ji bo ki nekeve pir ditirse pir li xwe miqate. Yekê ki carke kete zindanê û zindanê dibîne cara dudoya çûndina wî ji a cara pêşî de yê rehettir e. Weka wê Efûkirina a te dî gotin rehşan Belê. Di lêkolîna encama lêkolînê di navbera sala pêşî de hatin efûkirin ya mehkûm. 70% sal nexediya. Dîsa ketin hundir. Çûn paşepaş ketin hundir. Ji bo vî awî xeberdan heta kurê pere dike. Şîret heta kurê pere dike. Ki tu carkê bê jî tesîra wê Em bêjin mehkî ye. Belê. Zêdeyî zêde, herî zêde a yekê tenê. Heta vêya jî ez têxim pêşiya wî. Ki tu nebêjî bi nehertinê xwe bidî fehmkirin. Em bêjin mesela nigê xwe dûz ke. Nigê xwe ji dêvla bêjî nigê xwe dûz ke û hal nigê wî binêrî, çavê wî binêrî. Ew ya em bêjin mehkî ye. Tu bêjî nigê xwe dûz ke 15 roj e. Tu cara dudoya bêjî ulan nigê xwe dûz ke. Datê heftekê her cam her de. Kêm dibe. Bandora wî kêm dibe. Çiqa bêjî xeberdana te bi kêmasî dibe, bêqîmet dibe. Ji bo wî hawî gerekî meriv carkê bêje û heta ke dûz bibe. Yanî dê û bav ev ya jî bîr dikin ki Bixwazin zarokê wan dûz bibe a pêşî girkî model bin. Ew çê bikin ew zarokê wan li wan binêre bikin. A di doya bi xeberdanê na bi tevgeriyê xwe dîsa bibe model. A sêya ki carkê gote. Heta ku zarok wê tevgerê nîşan bide, ne bi xeberdanê bi tehmdanê, bi rêpaqijkirinê, bi rêpaqijkirinê wê tevgerê bixwaze derxe meydanê. Mînakê karim bidim, ev ya jî weka herhalde wê baş be ez wer texmîn dikim. Li Amerîka Teksasê mamostê me ji wirê hatibû zanîngehê, Metal Xoce silav ji xwe ji jî bêjim, wî ji me re qal kir got ew ke hebûn, çîftlik hebûn. Got îja çîftlikê wan her kê di navbera erê hindik 50 dönüm erde ye. Belê zebî ye. E. O an sed in an 50 ne. Kêleka hev in, birêz in. O rokê di wê çîftlikê de bav nal li bin nigê hespê dixe û dinêre hespekî din yekî xerîb kete hundir. Kurê wî baz de bavo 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 hespekî hate. Dibê kurê min bisekine ez karê xwe biqedînim bavo em viya me çi bikin jê em ê bidin xwediyê wî dibê. Ê tu xwediyê wî nas dikî dibê na nas nakim. Dibê ka min çawa bidin dibê bi ez karê xwe biqedînim. Em ê tev de lê binerin. Diçe lê spê dinere dîsa paş tê bavo li serê spê nîşanekî ji tune ye. Temam kurê min em bibin. Bê zebir em ê pirsa dike pirsa dike karê xwe diqedîne. Dibê bavo ka me harin milê rastê harin milê çepê dibê derî veke ez bizane wê harekî jî alî. Û ez dikeve rê dizîvire milê rastê çiftlikekî du sê derbas dike û ji rê dertê. Ji rê dertê dinêre diçe ew ê devê xwe davêje giyayê ew ê zikê xwe ji bo têr bike. Kurê wî destûr de dibe bira hare. Bavê wî dibe na. Dibe nehêle te xerê dibe. Çima bavo dibe? Dibe ki li derve nanê xwe bixwe, êmê xwe bixwe, naçe mala xwe. Hinkî din diçe, hinkî pêş de diçe, vê neqlê dîsa dinere ew kekî ye, kanîkî heye, berê xwe dide kanî, zarok vê neqlê baz dide, baba bavo dibe, bavo dibe ji rê dertê çe kaniyê nahêle hare. Dibê na kurê min bihêle. Bavo te gavka din nehişte, aneka dêrê kurê min dibê eve av e, bê av tî bibe însan, mirov hesp jî were ye, nikare îdare bike. Nikare bimeşe jî. Ew nikare bimeşe jî gelkî ava xwe bixwe. Li kurê tî bû, li virê avê bixwe. Ava xwe xwer. Ka bigire rê, dîsa digire rê. Hinkî din diçe dinere kelekê çend heb hespê din hene, li wan dinêre wê here, zarok vê neqlê li bavê xwe dinêre. Ez bihêlim nehêlim. Ji bo giyayê nehiştibû, ji bo avê hiştibû, dibê na nehêle. Ê ke here bigije hevala naçe malê. Yê malê bîr ke. Dîsa têxere, çend heb çîftlik derbas dikin û dikeve hundirekî. Ew çîftlikekî. Vê neqlê xwediyê çiftlikê tê. Yaw dibê ji serê sibê de li hespê digerim. Hespê me nizam li kurê dibê we çawa zanbû we anî vê dira me nizanbû dibê bavê wî. Îja kurê wî bersiv dike wê pirsa zilam. Dibê me çawa anî Apo dizanî çawa anî çiqa ji rê derket me wî girt rê çiqa ji rê derket me wî girt rê Ew rêya malê zanibû hate zarok bi wî hawîne. Tê carkê bêje rê bielimînî bi hev re wê rêyê harin werin a di doya paqij bikê carkî te go rêya ew ê miheqeq tişterê ne tengasî çêbibe astengî çêbibe hevalê wî yê çêbibe tê rêya wî paqij bikê wer zanibe Qasî me mejî jî heye, qasî me fikir reman jî hene, qasî me hêz jî hene û Mihemed jî heye. Oy mamoste ava mamoste bira ser vî çîroka xweş bira sinek xweş bibêje kerem ke mamoste. Key rinde key rinde. Rinde rinde şirine delale rinde key rinde. Çavê te reş û belekin belekin ez ê mam li bendê. Çavê te reş û belekin belekin ez ê mam li bendê. Ev rêya dûr ez nikarim nikarim derkevim werim. Ev rêya dûr ez nikarim nikarim derkevim werim. Çokimin derman nemaye nemaye ez bê halim. Çokimin derman nemaye nemaye ez birindarım. Rinde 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 key rinde key rinde key rinde. Rinde rinde şirine delale rinde key rinde. Çavê te reş û belekin belekin ez mam li bendê. Çavê te reş û belekin belekin ez mam li bendê. Riya dûr ez nikarim nikarim derkevim werim. Riya dûr ez nikarim nikarim derkevim werim. Çokimin derman nemaye nemaye ez bê halim. Çokimin derman nemaye nemaye ez birindarım. Rinde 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 ki rinde ki rinde ki rinde. Rinde rinde şirine delale rinde ki rinde. Çavê te reş û belekin belekin ez mam li bendê. Çavê te reş û belekin belekin. Saet xweş dest û dilê we sax be mala we ava. O en son şey yapmadım. Saeta we xweş. Mamoste me LGS em bêjin êdî qedî ez bawer im bînerên me ji giş bi agahiyê te ona jî feydegî dît îca yek hase ew jî 21ê vê mehê de 21 û 20 bibore 20 û 21ê de ew jî du hefte maye mamoste. Ji bo xwendekaran a ji bo malbatên ku zarok em bikevine yek kasê ji bo wî û hûn çi dibêjin çi difikirin? Ew li gora LGS tabi hepikî dihî mezin in bîr bîr dibin. Ji bo wî ya wî ew dihî bêtir kontrola wan destê wan de lê di vê demê de tiştekî ew ê bikin ji xwe gavkatin tiştê me qal kir wan şîretê me tavsiyê me ji bo gişa bû. Ê vana di Di heb ezmûn in. Ne weka ê LGS ezmûnek tenê ye. Ê vanan di do ne û her du ji hev pir cuda ne. Yanî TYT deyî bêtir TYT deyî bêtir ew ke dîtine AYT deyî bêtir fehm kirine. Yek berî wanê dine bi rastî ê ew ki jî heye. Îngilîzce yabancı dil jî heye. Rojer doya ew jî AYT tê hesab kirin. Wana li ser ew kê wan in, agahiyê wan in, çi zanin çi nizanin. Ama TYT karin çi bibînin çi nebînin, çi fehm bikin çi fehm nekin. Yanî bal Pir girîng e di TYT'ê de. Yanî ji bo her tiştî bal girîng e. Lê baldarî wir de zêdetir girîng e. Lê a TYT pir dehî gerekî zêde be. Ji ber ku TYT tiştekî were ye di heb ew kene, di heb zarok kene. Yek jê wadê pirsê TYT bersiv dike, weke em bêjin ê benda paragrafa dibê min rast çêkiriye. Yanî xile çêkiribe jî rast tê hesabkirin di mejî de wiha tê bicîkirin. Dibê ji xwe min qezenç kiriye xwe bidin alî. Ew wana jî pir care ê ke Karê xwe bi cî nane, zêde nexebitîne. Yanî ji wan re her tiştê wan rast e lê pir cara ne rast çêdikin. Ê ke pir şixulî ne jî, ê xebatkar jî, ê wadekî yekê jî em bêjin bendekî de an jî wan pirsê TYT yekî de jî çênekiribin û jê ne amin bin rast e vêya 100% ki negotibin wek hawê enî TYT hinda kiribin qezenc nekiribin bi wî çavî dinêrin her du jî ne nêrînên cuda. E her du jî ne rast in. Çima ji wadekê encam em ew werin amadekirin TYT 40 tesîr dike Li encamê AYT 60 tesîr dike. Xêncî wê jî ji siyê heta şêstî ji orta öğretim başarı puanî puan tê. Tev de 560 puanî em bêjin. Temamiya puana 560. 560 e. Şêstî wî EOBP ê TYT AYT jî yek sêste yek distide. Bi wî çavî meriv nere yanî ji bo wî avî Ki TYT baş çûbe jî ne baş çûbe jî a hemû girîng herî girîng AYT. Roja dudoya xwe bê moral nekişînin wê AYT. Yanî TYT karibin ji bîr bikin. Ki TYT ji bîr nekin tesîra wê ji holê ranekin wê çaxê wê AYT bi tesîrekî ne baş derbas bibe. Ji bo wî avî di navbera ê zarokê yek xasê de pir cara ez vî tiştî dibînim. Weka gavka din me gote di LGS de navbera her du seansa de bira xeber nedin. Di navbera TYT û AYT de şevekî heye. Wê şevê de jî ne bêjin min zanîngehê qezenç kiriye ne jî bêjin ji dest çiye. Belê mamosta du hefte maye yanî em hûn dikarin pêşniyar bikin yê ku xwendekarên hinek dersê wan de kêmasî ye yan jî hinek mijarê wan de kêmasî ye. Du hefte ji bo çareserkirinê bes e an na? Abdullah gişî bixwazin nikarin hemû nikarin bikin ama heta roja dawî jî şixul Yanî pir ciya ez wiha dibîzim belkî ji alîkî de wextê meriv binêre raşî were lê bi rastiyê xeber bidim heta deqa dawî jî kare bişuxile. Yanî ew ka zirara wê tune ye. Ama çi ye wê bişuxile? Em bêjin TYT de tu rabî bêjî ez ê mijarê TYT de bişuxilim pirsê TYT ne weka bersivê ye. Rojbûna te kengî ye? Mamostayê rojbûna min tune ez bêjim tu. Em bêjin dehê me ye. Dehê me ye. Kîja me? Meha deha. A deha. Em peki teke meha wê lazim e, navê wê lazim e ger kî bêjî. Cotme. Cotme. Belê. Dehê cotme. Belê. Te pasta ji te re em bêjim birîn tu çend salî bûy? Min ne 40 xwe dihez bike. 40 înşallah. Par jî 39 bû. Te par jî pasta birê, îsal jî bi xêr te pasta birê. Ji niha pêv jî înşallah ke dewam bike. Emrikî xweş. Yekî ke par 39 salî be û îsal jî pastê xwe ê çilû niha birî be. Heta niha çend heb roj bûna wî heye? Sîne. Ya wê ji be 40. Dîsa ji te dipirsim, çend heb rojbûna te hene? Mamosta te heşê min te kir sîne yê be 40. Ehe, rojbûna her mirovî yek tene. Belê. Ew jî çi ye? A te jî cot dehê cotmehê ye. Te 39 cara rojbûna xwe Belê pîroz kiriye. Pîroz kiriye an jî cot Dehê cotmehê te pîroz kiriye. Binê cotmeha te pirsê tu baş fehm bikî te bêjî yek e. Belê. Ama tu fehm nakî tu dibê 39 e. Belê. Binê re nabêjim te heta niha çend cara pîroz kiriye. Ez dibêjim çend heb Rojbûna te heye. Belê yek tenê. Yek tenê. A her mirovî yek e. Rast. A te jî yek tenê ye ew jî deyê cotme ye. Belê. Ne we? Rast. Te ye te were tu lê bişuxilî çi ye neşuxilî çi ye. Ama ka navê bavê min bêje tu nizanî. Nizanim. Ez te dielimînim navê bavê min Zîhnî. Belê. Dê zanim. Te elimî. Te ji bîr kir te harî lê binêrî Ew verê Zorê bîra. Ê ayê tê. Naverê de ê ji bo fehmkirin û elmandin lazim be. Weke mesela zarok pir di biyolojiyê de dixwazin bigirin hefta dawî. Çima ji bo ji bîr nekin. Tu wade di erebê de tu diçî ciyê ezmûnê jî tu karî li biyolojiyê binerî. Tarî karî binerî. Weka ew kî weka muhebet kî xeberdan kî. Ama tu bêjî ez ê taybetî li ser ezberê ne ji ber wê yekî mamosta. Erê. Ji bo wî evî ciyek tu lê bişuxilî cî hene tu karî pênc deqe berî jî çavkî bavêjî û hinek jî hene tu lê bişuxilî jî te paragrafa em bêjin 32 heb di Türkçe de tê. Te jî îro çêkir ji wî 32 hebî te 20 heb tenê çêkir 12 heb çû. Tê haril çi bişuxilî? Cîkî tune? Tune. Ji bo wî weka wê bîlmeca gavkar pirsa kuştek kir. Ti gerekî we'dê di wê ezmûnê de bala xwe bi rastî ciyek tê bibînî, ciyek tê bibîzî, ciyek tê fehm bikî wê bişuxilî. Yani mamosta tu bêjî hine ders hene tu dikarî heya roja dawî jî bixebitî lê belê hine ders hene hine pirs yan jî em hine mijar ya rastî mijar hine mijar heye Mimkun nîne roja dawî. Erê ji bo wî ya wî heta. Ew pêvajo ye. Erê vê pêvajoyê de heta dawî ewka wî heye, şansî wî heye, xuda wî ye, kare ji xwe re bişuxile. Betlandin û bîndan jî rast e. Eman tiştên ne rast hene. Şuxil rast e bi min. Kare bîna xwe jî bide ne şuxile jî ew jî rast e. Ama hefta dawî de gerekî neçe bi topê nelîze. Gerekî baz nede. Gerekî şer neke. Tiştê bi rîsk bila neke. Neke. Em bêjin dixwaze hare pîknîkekî derê ji xwe re ew kê çêke cizbizkî çêke. Tu jî nexwe. Çû pîknîkê bi çiya ve nera pelqe. Di ciyê deştê de hare. Yani. Here Tiştê tehlûke bira lê dûr keve. Tiştê xetere yê dûr keve. Bira neke tiştê her ro dixwe bixwe. Wan tişta şixul jî yek ya weka wan e, weka xewê ye, weka betlanê ye, weka bîndanê ye. Heta dawî ê dixwazin bikin jê rast dikin, ê roja dawî bîna xwe didin tu tişkî nakin jê rast dikin. Ew xwe çawa rehet hêz dike bira bi wî Bira herkes gorî xwe tev bike. Mamosta bijî. Mamoste mala te heva. Gelek spas dikim. Bi rastî sohbetek gelek xweş bû. Mêvanê me îro şêwirmendê derûnnasiyê û perwerdeyê xoçê Abdurrahman Yel. Mamoste gelek spas dikim. Spas xweş bû. Hezar car mala te heva. Kêf xweş bû. Gelek ew em gelek Dîsa ji bira ji bîr neke dawiyê. Belê dawiyê da bira dîsa wî bixe em ê jî bêjin. Û orkestra me stranbêj Muhammed Rıdvan Rıda deng û dilê te sax be mala te ava muzîkşenê me Alî Ekber Ergün Saîm Erten mala we ava dest û dilê we sax be hûn her bijîn. Kerem kin. Ê kewê te kevne ezmûnê me wê ji bîr kir ji gişa re serkeftin dibêjin înşallah giş bi dilê wan xwedê keda Em ê keda wan neçe vala. Em wer bêjin înşallah serkeftin. Em ji silavê te re dişînin û bila ezmûnekî bê kelecan be, ezmûnekî serkeftî be em wisa bêjin. Mixabin em îro jî hatin dawiya bernama xwe, sibê dîsa heman saetê em ê li gel hev bin, heya sibê bibînin di nav xêr û xweşî, bibînin di nav aramî û tenduristiyê de, bibînin di nav jiyaneke bi kurdî de. Xatirê we dem baş. Tu bajara min bû bê te ez bê welatim Dil şikestî mayê bê te yara xwe axim Wek xum xuma bê hesretan dibarînim Ax ji derdê te ez dil perîşan im. Tu bajara min bû bê te ez bê velatim Dil şikestî mayê bê te yara xwe axim Wek hum xuma bê hesretan dibarînim Ax ji derdê te ez dil perîşan im. Birîn birîn nahim sibe nabe her şev reş Dilê min dabû eş dibêjim wekî dengbêj Kî min dibîne Dibêjin bûyî dervêş Ax ji derdê te ez dipêşan im. Birîn birîndar im sibe nabe her şev reş Dilê min nabû êş dibêjim wekî dengbêj Kî min dibîne dibêjin bûyî dervêş Ax ji derdê te ez dipêşan im.